Kekê Husên em hatine nav Bazarcixê hinekî digerin bo wê bernameyê Serhedê. Em hez dikin hinekî behsa gundê xwe, behsa jiyana xwe bike gelo wî gundî de jiyan ça derbas dibe? Wele eva gunda gundekî mezin e, berê de gundekî giran e, neheliya Dîgorê de en gundê mezin e. Belediyeliq e, belediyayê 1972 de qurulmuş bûye. Wele yaşantiya me zivistanê şar tenekî axir in. Îro we serma ye alem berna yaşantiya me hinek zivistanê çetin derbas dibe. Gundekî rind e ulaşima wê her tiştê wê yanî tiştekî lazim be tu gunda Dikarî pê bivînî îşê xwe bikî. Vira nêzîkî bajarê Qersê ne. Vira ara vira Qersê 25 kîlometre ye. Cînarê we jî rind e nav hev de şiyan. Cîna na tiştekî sa tune zemanê berê 30 40 salî berî vê belkî hebûn nika Tiştekî sa tune da. Yani millet artık Alîkariyê hûn didine hev di gundî? Didine hev. Tabii ki alîkariyê her tiştî ya em didine hevdû. Yani dawet be, şîn be, şayî be rind e. Baş e, baş e. Gelek spas. Mala te ava. Sağ olasın, teşekkür etkim. Em hez dikin hinekî te nas kin behsa meya xwe me re bike. Eva meya te eva kara te çi çax dest pê kir? Wele eva kara min 15 saletiya xwe de dest pê kiriye. Te kê bihîst? Bav kalê min da. Belê. Rehmel dê bavê we we jî bavê min ez hîn kirime. Belê. Em jî çine daweta. Anha tu amade yî tê herî kî derî de? Ez herime Zeynikê, bajara Zeynikê dawetê. Belê. Owra me camêrî beklemiş dikir, em vira rûniştin, hûn ji ser çava re bênê û em dîtin. Me vira meyayê dixist. Walla xwedî şê we ji lê bîne yê hona ji lê bîne. Kekê tu dikarî me ra meqamekî tê çi lêxî boy me? Boy pêşberê me. Ser çavê me ji we ra lêxî. Tê kîjan lê lêxî? De dest pê ke me ra yekî lêxî. Temam ser çavê. Mala te va. Em goyê xwe ne te. Dengê dilê te sax be kekê. Gelek spas mala te ava. Razî be. Xwedê îşê we lê bîne. Şevek nîvî şevê dalo digiran ya xewê da Şevek nîvî şevê dalo digiran ya xewê da Destê xwe bide destê min lê dironiya heywê da. Destê xwe bide destê min lê dironiya heywê da. Kuda diçin? Merhaba. Hûn çi dikin çan? Baş. Sağ ol, teşekkür Ev ederim. çiye te ku tê xalo? Ewa min karek dabû bûra xwe karayî biçim. De kar. Vir ve vir. Erê wele. Karê xeş nekir ser vira. No no. He, xwe re hema ser razı. Erê min hilda biçim. Navê te xêr xalo? Navê Mikaîl e. Xalê Mikaîl tu vî gundî çi dikî? Qehenek besa gundê xwe me re bike. Wele ez vî gundî ez çiftçî me xwe re dixebitim. Şoxelê xwe dikim hanê xwe rêçi me. Gundê baş e ara te gundî çan e? Rind e rind. Her kes mala xwe ye. Her kes mala xwe ye. Kê rind be em jê re rind in. Firot an na? No na ya wî bû tey me bû anê min jê re birçîşt. Xezûrê kîzan bû. Te pêşkêş kir? No wale xwe re kerî bû. Kara wî û cem te û Eyo cem erê çata kerî bû min karê birçî dayê. Şevan heqê temam me pez xanî û me bir. He te heqê şirîn da. Vî vî kura îsayî qazat xwe. Ew çi? Me kerem kerdî. Tamam. Mala te va xalo. Ser çava. Qewet be te re. Te were sağ ol teşekkür. Nabkeve hay nabkeve batil bi deramet keve Nabkeve hay nabkeve sırtil sır deramet keve Nabkeve hay nabkeve batil Ha duyî diçî ku? Em har çine gund em tişta bistîn tiş xelas bine. He mala xwe re tiştê mala te. Bel mala me kêmasî çêbê malê me dûr in. Em dûrî gund in. Çi çi tune gund? Gundê we çan e xweş e? Gundê me nexweşî berê hebû nika rind e reşa wî rind e. Reşa wî rind e. Tu çanî em hez dikin hinek behsa xwe gundê xwe bike. Razî be gund ji wele memleketê sar e, serhed e, sar e, zehmet e. Zehmet e. Anha tu diçî? Meha bin berfê dan em diçine gund. Em ê herin em ji herin karê xwe bikin eşya meşya bistînin vê. Te bala we ava be. Bimînin xêr û xweşiyê de. Ser çava. Xwişka wî em hatine gundê we gundê Bazarçî em digerin. Em hez dikin te nas dikin hinekî besa xwe besa gundê xwe me re bike. Baş e, pir rind e. Gundê me pir rind e. Gundê me yê rind e. Pir sar e. Sar e. Pir sar e. Pir sar e gundê me. Îro hela normal e, hela hûn berfê bibînin daha pir sar e. Xwişka wî ya tu vî gundî hatî dunê gelo? Na ez Şîrînkoyê hatime. Tu qîza Şîrînkoyê Ez qîza Şîrînkoyê me bûka vî gundî me. 26 sal ez hatime. Çend zarokê te hene? Zarokê min sê hebin. Di lawik keçikek, Egît, Mecît, Rozerîn. Maşallah. Er. Ara te cînarê te çend e gelo? Cînarê me pir baş e, em pir rind in. Er. Ne? Na em pir rind in, em pir rind in. Cînarê gundê me ev re rind e. Alîkariyê dine ev de ne wisa? Er. Gundê me pir ev re rind e. Ama pir sar e. Sar e ne wisa? Gundekî giran e jî, gundekî pir giran e. Pê lazim yê xwe hûn çi bêjî vî gundî de dihûnin gelo? Ulaşıma rind e. Erê xwişkê. Belediye var. Xwişk Rewliya. Lîse var. Tu Kurdî nizanî? Kurdî? Ez Kurdî zanim. Ez Kurdî zanim, ez ziravê we nizanim. Zaten em Kurdî ne. Ê ji kurmancim. Erî. Yekî derî ne. Ez ji vê derê me. Kî derî? Ez ya her derê me ya virjî me. Ya her derê. Erê. Tamam. Bimîne xêr xweşiyê de. Gelek spas. Naskirina te ez pêr kêfxweş bûm. Erê hûn ser çava re sağ olasın. Behra xema dilêm bû behra xema lê nazo. Tu çi digerî lê bo min bêje dora vîl kuçema dora vîl kuçema dora. Em hatine gundê we digerin gundê Bazarcixê em hez dikin te jî nas dikin tu vî gundî de gelo çi dikî me re bêjî. Wele vî gundî de em îşê xwe gucê gund îş ra gucê gund ra dêwê ra hasilê ra penîr ra tendurî ra û ra şimîştim yanî. Tu ji xwe vî gundî hatî dinê an na? Na ez vî gundî mala bavê vî gundî ye me bar kiriye çûye gundê 5-6 mêtra dûr vî gundî ye. Ciya min mala xezûrê min ve aqreban e. Ev gunda gundekî çan e hinekî em hez dikin besa gundê xwe. Gundê me pir rind e kî tê çi lê memnûn e gundê me pir lê hez dikin yanî kir lê hez dikin. Derd. Hinek were ba min dengê te nayê. Dengê min ketiye lema nayê te. Wele. Ara te cînarê te çan e? Wele re cînarê girin e gima xezûrgerane me ne ga aqreban e ga aîle ne em ga aîle ne hevderî ga yardımcı ye li aîlesine. He erê erê erê. Çend zarokê te hene? Sê zarokî min hene. Zarokê te Yê mezin eskeriya kiriye hatiye. Yê iki lise xediye, ikinci jî üniversiteyê dixwîne matematikê. Keçik jî lise üç e. Ê jî. Hewa sar e te boy zivistanê zivistanek wê serhedê pir zor û zehmet e. Te boy zivistanê tiştê amade kiriye. Hinekê behsa hasila xwe me re bike. Wele va hasila merûn hildaye, penîr hildaye, qaz heye, ordek heye, mirişk heye gunda. Em gişkî biharê dixebitin. Kuş destê xwe top dikin, çê dikin, qurmîş dikin. Kes rayê te nipenîr isterse. Wele hasilata aşxanê de? Na vira de jî mitbaxê de ji qurmîş dikin. Na na. Na na. Wele ez tenekî biaxifim tê paş ray min dî. Tê paş ray min dî. Tu wê hasilê ji dirfoşî jî? Wele salekî zêde bûye difroşin ema îsal çêre tune bû dêwir têr nexa me nefrot. Qetlixayî bû me nefrot. Ancak têra me kir. Erê. Gelek spas. Mala te ava. Sağ ol, teşekkür et et kewt. Ji hat bedrî hakî nave çayekî ve tixadîk. Benî ray te dim wer çayekî bixwe. Carde carde ku ez hatim mera te sifrê danî. Gelo vî gundî de jiyan ça derbas dibe? Yanî gundê me bi xwe pir rind e. Yanî gelişîma wî ya, miletê wî ya, kultura wî ya pir rind e, pir genîş e yanî. Tabî tabî cînarê me em gece em hev in, dêrê hev danê, aîleyê me gişka dûrê hin, em gece em hev bûne aîlê hev, bûne xwişkê hev, bûne birê hev. Em gundî dûr hatine, hatine cem hev. Yanî aîleyê xwe gişka me hiştiye, em hatine vira bûne aîle. Em giş şikur hev rind in, hev razî ne, duruma gişka rind e. Yanî gund gelişim e, gelişima gund misê miletê gund pir rind e. Pir yanî mesela hev hez dikin, cînartî wana dostluğa wana iyiliga wana gi heye yanî şikur yanî gelişimi güzel bir köy. Tu vî gundî hatî dinê? Na, gundê ya mala bavê min xwe gundê Dîgorî ye Sorxuliyê. Ji ez bûka vira me. Erê bûka bazarcixê me. Erê bûka bazarcix bûka xalê xwe me. Erê bûka xalê xwe me. Bûka xalê Şekirê nava dezmalê ye doşe. Esane ne esane. Esane wele ez xalê xwe jî razî me. Xasiya min jî xatiya min tê ew jî qîza paciya min e ez wan ji pir razî me. Yanî dirma me rind e şikur yanî ez ti yan bütün aîle xwe baltûzê me ben tiyê me ben çevra mêrê me be yanî çi be me se gişka razî ne. Yanî mala te ava mala te ava. Em dixwazin hinekî te ji behsa gundê xwe. Tabii bêjek. Da jiyan vî gundî de ça derbas dibe? Jiyan gelekî zaf baş derbas dibe, rind e. Eynî gotiniya wê ya yanî miletê gundê me pir hevdu re yanî ew e baş e baş yanî. Gencê ya genelde pir diçine qurbetiyê tênê. Seba qurbetiyê jî milet hinek bîligan berebeligan danişman daha rind dibe hevdu re. Seba vê jî yanî gundê me rind e baş e. Gundê xwe memnûn im yanî vî gundî de yaşamış min. Çend sal e zatî ez vî gundî de hatime rûyê dinê. Memnûn im hez nakim herim. Eger xwe Qersê görevê dikim. Hevalên min dibêjin kî çima tu mala xwe nanî Qersê. Ji ez bêm gundê min gundekî baş e rind e miletê zehf rind e. Ez terka gundê xwe nakim. Ez van kevrê xwe ez bîm ez nahêlim yanî. Seba wê yanî gundê me heqeten rind e yanî. Mala te ava. Gelek spas. Ez ji naskirina we pir kêfxweş bûm. Xwe binêrin, bimînin xêr û xweşiyê de. Ser sera ser çava hatine bira be. Xwişka Neşe, em hez dikin, em hatine nav gundê digirin, em hez dikin hinekî behsa jiyana xwe bikî. Gelo tê me re ser vê çi bêje, ev gundekî çan e? Jiyana me serkeve, em jî hez dikin zimanê me süreklî hebe, özgürlüga me hebe, em xwe jin olarak jî yanî bira hemasa jiyan ya me be, bira zimanê me hemasa her derê de derbas be. Yanî. Hinekî tu vî gundî de gelo çi dikî tu vî gundî hatî dinê? Na ez vî gundî nehatime dinê, ez Qersê Dîgorê Arpelî hatime dinê. Er ez ya ha bûk olara hatime vê dinê vira. Vira yaşamış dibim ya yaşantiya vira kurmancî ya vira jî ez hez dikim. Yanî ê jî hez dikim zimanê me süreklî ha devam kê. Vî gundî ara te cînarê te çend e? Rind e cînar ku axraba ye normalde e cînarekî yabancî tune ara me cînara jî çok şukur rind e. Em hev hez dikin tê hev tên diçin. Mala te ava. Gelek spas. Sağ olasın. Bimîne xêr xaşiyê de av ser min. Çava ser sera ra hatine. Tu jî bimînî xêr xaşiyê ra. Merhaba ji te re navê te xêr? Navê min Ayten. Yardımcı el. Xatiye Ayten em hez dikin hinekî besa jiyana xwe bike besa gundê xwe bike gelo eva gundekî çan e? Memnûn nînim. Jiyana yanê jiyana kurmanca pir pêşanî ye. Gundê me de mesela îş kurê belediye hildide AKP'liya hildide yê mîna me xwe re hundir da mêrik mala xwe da îmzayê davêjê ma kartê dikê pere distîne kartê dikê pere distîne. Yê mîna me jî li bezar mal da tune ev her zara nadiçin meytebê. Çi bêjim? Ez pir hêrsim. Hêrsa te mezin. Erê hêrsa te mezin erê şunda tu dijerî nehatiye. Ciyê mala te çîkî rind e derdorê mala te bêzê. Rind rind e rind e. Jineke ser piyayî te çêkiriye wê mal çêkiriye xwe re. Mal rind e kurê. Xebatkarim xwandî me dewleta Romî xwand tişte nebû. Mêrê min jî xwand min jî xwand kurê min jî xwand ama em gi boştanê. Xwe re mala xwe de çêdike. Dîsa li ser piyê xwe ye ez wê te re dibêjim te xwe re eva xaniya malbata dûskiriye dora mala te ge paqiş e rind e. Ara te cînarê te çend e hinekî behsa cînara xwe. Cînarî me rind. Pirsgirêk tê de tune? Na na. Tu qe qe qarişî cînara jintiya dî? Jin jintiya erê? He. Jintiya dibim dibim. Na bira ana qaşmiş bin evet mecbur ez jî ifade xwe bidim can. Ber xwe didim ber xwe didim. Na tu yeke ser piyayî erê ez dojim xwe kes tê re nikare tiştekî. Ez ber xwe didim ama. Neyse Xwedê silametî bide. Bira eva korona here. Erê. Erê bira zarê me baş bin. Bira astengî dertênî dertênî ama. Mala te ava. Gelek spas. Wele. Merhaba ji te re. Navê te xêr? İpek. Xatiye İpek, em hez dikin hinekî behsa jiyana xwe bike, jiyana gundê xwe bike. Jiyana gundê me daha rind bû. Gundê me berê pir baş bû. Gundê me vê axiriyê de da ew jî mêr mêr tê de hatin kuştinê vê axiriya ne rind bû. Xatî tu çend sal î? Î wele ez hesabê xwe qenca mêr ke çend sal î. Xatiya min e Delal. Tu vî gundî hatî dinê? Na na gundê mala bavê xwe mala bavê min Sogit ya hemû be to ya lê deştê. Heh xuya besa besa hinekî besa jiyana xwe me re bike. Erê erê wa gunda. Gundê ku tu lê hatî dinê jî besa vî gundî jî me re bike besa. Erê. Gundê me pir baş bû gundê me gundê giran bû. Hatî ew neviyê te hêşka van te re te dileyst. Tevte dijî, tevte dimîne. Ara te neviyê te çi? No, ne, ne. Ara te neviyê te çi? Eva. Wey, wa şam sekinye no, ko hat sekinye. Sitara min destê neviyê min de tune, mêze çarı Çi dike, çi dike? Mezi. Dige me me dixe. Destê te direvîne. Tê dêrî dixe, dêrî dixe, dê dêrî vek. Dede, ne ne, dêrî vek ez hatim, ne ne dede. Ne ne dede, dêrî vek ez hatim. Agire, mîray. Hela ra merivê xwe ra bilîze, mîray. Çend salî ye o? Du salî, sê salî. Ava damara kiçik û sivê bêter. E bêter e ev tama. Wê wê tamarê jê de bêterî hatiye yêra xwe de nas e. Erê da erê erê. Tamara badil ya ne sen. Gazî me kirin bikam çû toximê. Erê. Çû toximê da em kalê pîrê dîsa tenê qîzê min çûne nika Fransayê. Erê erê xatî. Ez qurbana te min ji ez gere te mêze kim xeber. Na na tu xwe re xeber de xatiya min. Qîzê min nika Fransayê di hel yek azep e yekê mêr kir. Te behsa bûyîna vî zarokê Ca eva erê eva diyoyên roja bû. Xeber me kal pîra re hat got bûka we toxim kiriye. Got bûka we destê wan de ket xwe ve çû got bûk revan dibirin Erzirmê. Noka em kal pîrê te hin hundir de ez xwe dikujim. Mêrê xwe dikuje. Ça bûkê toxim kir ça bûkê gezan rê birin Erzirmê. Ez ran giriyam. Ta Semra çûye em ji ma. Ez giriya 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 mêrk min re got hela bisem têl kin he bisem bek tu çima xwe dikujî min got ja mehrûm û min carê yetîm tê ez car dibîn. Fotoğrafı fêza min e diyayî mehrûm. Wê rojê min got ser bigire ez ê xwe bikuşim. Bavê kur qîzek bû çû hat kuştinê. Xwedê qenciyê bide wan zaroka. Xwedê biparêse. Xwedê biparêse. Neviya pir hez dike. Pir ne tornê hez. Evî piçûk jî ema çiqa kopalê te dest te direvîne. Çi dike tu dîsa lê hez dikî. Ekî ji da ez ew qurbana ekî ve ekî çay teze çi qersê. Eva paşiyê da hatiye. Ogir. Ca me ra got, çûn jinikeke nota te ciyê wir e xestexanê de. Got li bo birî te mirî, got em ma xezûrê te, got em zara jin bûka te bû, got em da destê hev, got wî got pa, got wî got pa, got em bûka te destê wan de ket xwe ve çû. Jinikê mir got. Ca di da gulera te jî tu zan çi tu jin e. A bel tu xizetê zalim. Got wir fûl. Got wey got hema hilda bir da em nika kal pîrê sadigirî sadigirî ne. Ew kîjan cemo ye? Xatî ez naskirina te pir kêfxweş bûm mala te ava xatiya min e xas Xwedê te emrekî qencî bide te tu nav qenciyê de bimînî. Amîn amîn. Mala te ava mala te ava. Bûka min şûva zivirî hat. Û tornê min jî ava hat. Şükür ya Reb, şükür ya Reb, şükür. Erê erê erê. Mala te ava xatiya min e. Xalê Yaşar, em hez dikin hinekî behsa Jiyana xwe, emrê xwe bike gelo tu vî gundî de hatî dunê. Behsa gundê xwe, behsa jiyana xwe bi me re bike. Lê anam, ez vî gundî de hatime rû dunê. Ez nika esas 85, 86 salî me. Maşallah. Erê. Min du car sê cara jî trafîk derbas kiriye. Carê min derbas kir kamyon min ket ez tam 65 roja komê de mam. Hiç temrememek şartıyla. E çok şükür vê rojê re jî nika jî ez nexweş im. Tam 42 sal e, 42 sal e nexweş im. Nexweşiyê dikişînim. Nexweşiya min jî astim e. Yani astim e fakat da ez yaş çûye. Diya çok şükür vê roje ro. Ez vî gunda mezin welê gencê gunda jî em pir em hefiz dikir. De zemanê me de hinekî ew hebû qerebalixî hebû hev jî dixistin hev jî dihatin. Fakat nika şükür daha tiştek tune. Gunda gencê gund qe nahêlin a kes yê re xwe bilive. Durum rinde, durum rinde şükür. Dema geçmî dikin. Eno badiliya da pir mam. Ez gundê Hecî Miho pir mam. Mala teyarê Koço. Mora bîçin dikir. Ez wira jî pir mam. Rehma Xwedê lê be Hecî Soro. Erê wê çaxê muxtarê gund bû ser ez wir bûm. Êdî Hecî Soro çû rehma Xwedê kurê wî hetem jî çû. Erê gi Xwedê ye gi çi Xwedê dike. Halbûkî boy Xwedê yanî ew ê yaylê de tiştekî kesî tune bû da bû sebeb. Xalo gundê we gundekî giran e. Hinekî ez hez dikim tu behsa gundê xwe jî bikî, behsa xwezaya gund bikî. Gundê me Sirak ez belediyê de bûm. 30 salî berî vî ez belediyê de bûm wê çaxê 400 nüfûs bû me hilda kire lîste. Gundê me wê çaxê pênc 600 mal bû nika gundê me giran bûye. Nîvî jî çûye nîvê pir çûye. Malê me xwe Deh malê me nika çûne. Deh malê birê min. Pênc birê min Qersê ne, pênc Îstenbolê ne. Yani pir daxitim bû ha. Hema gunda ez mame birê min ê piçûk bavê Ayîn, avukat Ayîn. Ew ji gunda ew jî bar kiriye çûye Qersê mala Ayîn daye. Ema ez tenê vira de mame. Xalo Xwedê qenciyê bide te, Xwedê şifakê bide te, Xwedê emrekî qenc bide te. Mala te ava, mala te ava, em hatin bûne mêvanê we. Gelekî spas. Hatine teşekkür dikim, hatina we jî ez pir memnûn bûm. Xwedê îşê we lê bîne. Ser çava, ser çava. Em hatine tu dijî genc guh nadine me ez jî hatime guh bime te. Ez dijim canikeke xweş bira min re behsa behsa berê bike behsa gundê xwe bike. Gelo emir ça derbas bû tu vî gundî hatî dinê? Belê ez vî gundî hatime dinê bavê me axa bû ez qîza baxço bûm bavê min pir zengîn bû. Ez pir delalî bûm. Ez bavê belê ez bavê xwe re diçûm her derê. Çûme şehera, diçûme kî derê şaya şîna jî şaya jî. Ez wisa pê re diçûm ez hinekî şexlî bûm wê çaxê rind bûm. Na nika na. Na na nika na. Îja bavê min ez 13 salî bûm. Da dilê malxî mala min kete min. Dilê kete te? Tu revandî ya çi kirî? Na na ne revandim wele min got ez çûçikim ez mêr nakim. Hema diya min hevîr dikir bavê min tirpan wira da dar da. Diya min re got ez ê te şerjê kim tu qîza min re dikî rûyê min. Pîbavo wele dayê negotiye, bile dayê negotiye. Ez xwe dibêm yaşê min çûçik e, mêrik mezin e ez nakim. Got na got hevalê min in ez ê te bidime kurê hevalê xwe. Bavo min got da tu zanî ciya min nexe. Wele da ez dam ez Çar sala dergîstî mam. Du sala dergîstî me eskeriya xwe kir. A eskerî xwe kir hat bû çar sal paşê dihata min kirin. Ez bûkeke wisa xas bûm. Du ber du berviyê min hebûn ez ereba hespava siyar kirim. Dest dihateke sa ji mala bavê min dermalî stend. Got dermalî gakî wanî pir degerlî hebû gayê xaxol navê wî jî. Xaxol. Navê jî xaxol. Erê got em ê na dermalî. Got gayê bê hûn ê sibê bûkê bibin. Rabû apê min kirin serdehatî yek jî bavê jintiya min ew jinê xwe ve hatin bavê min rabû got stendin ez siyar kirim an. Paşê sinî danîn da berê sinî hebû ber şerjê kirin sîtilê goş birin çêk kirin anî siniya xwe danîn diya xwe re bêjim bavê min jî çûn defê ve bînin bavê min got da pêşiya xwe mîke ez te re du sala rex gê xist diya min jinê birêm birêm gih hatin mal. Gotin jintiya min jî hinekî reş kirî dabû digiriya boyna gayê xaxûl. Jetî jetî ke tu wê xemgîniyê ne nika digot gayê me çû. Da digot ga çû. Malxê min jî sa pirçiye dergisî min do ez jê re pa kirime. Ez eva dinêrime dinêrim qe serê xwe min bilind na. Qe na na gisa Pirçûne ew heywa xeyr gûyeke çabû. Ada min berê pir jî distiran min kilamê stiranê yê mêra ça digotin. Yanê min Nika ji tê hişê te gelo. Nika gitê hişê min jî kurê tîm miriye vefat kiriye. Tu nikarî. Ser wiya nikarim we ez lorandinê karim kilamê nik. Tu dikarî me re tîşkî bilorînî. Wele. Erê bilorîn em Şîn, şayî xwişk birayê hev din e. Zanî xatî Lorîna Lorîna dayikê Serhedê jî pir kûr e. Tu dikarî ha xwe re kere xwe da me re çîşkî bilorînî. Çîşkî ez ê we re bê xatirê we naşkînim. Xwazila hûn zû bihata min we re wê çaxê kurê têm nemira min kilam bigotana kilamên gibîra min dane. Min wisa digotin dengekî çay xweş. Ji nika seba Kurê tî xwe heznî me ez wê re bêjim. Ne, belekî çîşkî xwe re kere xwe de bilorî. Sebîn me ox. E, bîne bîra xwe ecele. Lo lo bira lo lo bira lo lo bira bira min go mal xerab ta neke Min got bira were tu tirpana xwe ba meke Birîna namla kekê min çê meke Îbro vê bexto bro Îbro xayîno bro Min dî payîze nexêr payîza welatî çiqas zû tê Min got erdê wêrana bazar çixê birano kose gayê lo ewê li rûtê Min kora nemay feleka mal xerab ji xwe re ketiye ewê bi dûtê Bira min got erza hîlî kere mal xerab me Rihê xwişka rihê bira ya ya elo. Xwişka Semra tu çi dikî ev karê te çi ye? Karê min ez nînê dixim. Em xwe re ha me sobe kiriye na Sêr em hema ser vêya tênin xwe re nan lê dixin. Te ça kiriye êvar da hevîrê xwe amade kiriye çi? Me sibê zû kiriye êvar da nabe. Vê sê te hevîrê xwe. Er vê sê hevîrê xwe kiriye. Ada me xwe re ha vedikim lê dixim. Tu tu keçika. Ew keçika min e min re vedike er. Ankariyê dide te. Erê ankariyê dide min. Baş e. Tu timê çiqa vêya çêdikî? Çend roja têra we dikir? Ez heftekî carê xwe ra lê dixim. Hefte hefte ema tu dest dikî vî karê xwe? Erê hefte hefte erê. Ez hez dikim em hatine nav bazarcixê digerin. Hinekî behsa gundê xwe, jiyana te emrê te ça derbas dibe? Wele ez qîza Kuçîsivê me bûk hatime bazarcixê. Erê çend sal e virî? 18 no 20 sal ez hatime. 20 sal e tu hatî vî gundî. Ev gundekî çand e? Hinekî behsa gundê xwe bike. Wele gundê gundê me rind e erê baş e wele kes kesî qaşmiş nabe xwe ra her kes mala xwe ye. Rind in wele. Ara te cînarê te rind e? Wele ara min cînarê min jî pir rind e erê. Kêmasiya te hebe ez dikarim alîkariyê bi me te yalî te bikim. Kêmasiya min were tu dikarî yanî min lêxê lêxê. Erê yanî min lêxê. Tu karê xwe berdewam bike ez çakêtê xwe bixim hinekî alî te bikim.